گهدارên hêja em lê geriyan û me çîroka 100 salan ji dûr û kûr ji qinyata dilê zembîlfiroş û evîna xatûnê berhev kir. Beriya evîna wan û dawiya bûyerê çi bû ji kerema xwe vêca hûn bipirsin. Em dema evînê pêşkêş dikin. Zembîlfiroş zembîlatîne, helal ol zembîlatîne, goran goran digerîne, nan û danê fîlistîne, zarokan têne devnîne. Gava ew zembîlatîne, gava ew zembîlatîne, hatun lê bercê dîtîne, bê eşka dil dihmetîne, abel bêje sevdananîne. ها دل وره ها دل وره کسیش دل نکی باوره مروانتی هاتی دره خاتونا من الدلالة من بيسكي ميرنا المالة خاتونا من الدلالة من بيسكي ميرنا المالة بازار مالي حلالة خاتوني وزتو بدار دلالي وزتو بدار ها دل وره جارک بجوش جار جار بخواه شربت خوش دل خونیاتا زنبیل فروش